سازیە داعش دێگەر ڕاگەاندنا پرۆژەیە خەلافەتê li Huzeyran 2014 duruşmê dê mînin û berdewam dê pêngavan havêjîn bo dewleta girîmankirî hilbijart. Di demekî yekcar Kurd da ji bilî ji seda pêncî ya axa Sûriya dest bi ser ji seda çil ya axa Iraqê girt û sinûrên çendîn saleyên navbera dewletan jêbirin. Lê ev germûguriya Daeş gelek nevekşiya û di niha da wê saziyê çalakiyên xwe ji girtina bajaran û her wiha pantayiyên mezin biçûk kiriye bo topbaran û encamdana karên xwe ku jî û dîtina kelênên hêzên emniyên hev awayê qezaya Ebuxirêbiya Rojavayê Bexdaya paytext. Li gor Wezareta Beravaniya Iraqê di niha da çekdarên Daeş ji seda 17 ya axa Iraqê li jêr destê wan da maye û amadekarî jî kirine bo kontrolkirina bajêrê Musilê. Li Sûriya jî bi heman awa şiyanên Daeş çaqbestîne û hinek caran di pajvekşanê dane li hemberî artêşa Sûriya û şervanên YPG û hêzên diniyên opozisyonê. Li gor Nerîna John Kerry wezîrê dervê Amerîka sedema pajvekşana şiyanên Daeş vedgere bo wê yekê ku vê saziyê 10,000 gurzên serbazî li ser destê hêzên hevpeymanan xwariye. Ji aliyê xwe ve jî Barack Obama bi armançgirtina jêderên darayiyên wê saziyê bi yek ji sedemên pajvekşanê li qelem da. Lê Brett McGurk nûnerê Obama bo hevpeymaniya navdewletiya dijî Daeş amajê bi wê yekê dike Daeş di encamdana çalakiyên xwe li Sûriya û Iraqê berê xwe kiriye Lîbya ku bi destê şerên navxweyî dinala û di niha da hejmara çekdarên Daeş li Lîbya bi nêzîkî 5,000 çekdaran dixemlîne. Ji bilî van jî hinek ji jêderan behs ji wê yekê dikin. Ji bilî rolê pêşmerge û artêşa Iraqê û hêzên heşda şeعبî şerê hinek ji hozên Sunne digel Daeş sedemên serekiyên şikistanînên vê dawiyên Daeş bûne li Rojavayê Iraqê. Ew çavdêr dawî gotara Ebubekir Bexdadî bi belgeh bo gotinên xwe dibînin ku eşkere kir hinek hozên Sunne alîkariya artêşa Iraqê kirine di eşkerekirina pêgehên Daeş. Boçûneka din jî heye û wisa dibîne piştî ku Daeş gelek ji serkirdeyên damezrênera xwe ji dest dan arîşeya nemana serkirdeyên meydanî bo çêbûye û weke caran şiyana çêkirina mufaceyên mezin nemaye. Bi taybetî piştî ku hejmara çekdarên wê bi rêjeya ji seda 20 kêm kiriye bi corekî amarên CIA nîşan didin Daeş nêzîkî 25,000 çekdar li Sûriya û Iraqê mane. Lawazbûna şiyanên Daeş tenê di biyavê serbazî û pêngavavêtina serbazî nesekiniye. Belku hinek ji amar û dîvdaçûnên ser tora internetê amaje bi lawazbûna şiyanên elektroniyên Daeş dikin. Di wê çarçoveyê jî nûtirîn vekolîna zanîngeha George Washington behs ji wê yekê dike. Bilavkirina çalakiyên Daeş li ser tora civakiya Twitter bi rêjeyekê berçav kêm kiriye bi corekî hejmara alîgirên Daeş bi zimanê İngilîzî li Twitter mehane di navbera 1000 bo 3000 kesan daye û her yek ji wan jî bi tevahî 300 bo 400 alîgir hene ku zorbeya wan her kadr û endamên Daeşin û nekarîne serinca xelkê din bi xwe rabikêşin. Ev jî sedemeke giring e bo şikirina jêderên miroviyên Daeş li gor torên internetê ku yek ji sedemên serekiyên peydakirina şiyanên miroviyên wê saziyê.